Lêkolîna Şehab Valî Kurdên Yarsan, dîrok û mîtolojî di nav weşanên avestayê de derketibû. Berhem ji aliyê Sevda Orak Reşîtoğlu ve ji Fransî bo Kurdî hatibû wergerandin. Encama lêkolînên ku li ser Kurdên Yarsanî ji aliyê Şehab Valî ve hatiye kirin, di sala 2011 de bi Fransî wekî pirtûk hatibû çapkirin. Ev çavkaniyên ku dikarin wek bingehek ji bo çanda Kurdan bêne hesibandin û heta wê demê nehatine zanîn, cara ewil wek xebateke akademîk ji bo têkildaran hat pêşkêşkirin. Berhema Kurdî jiya Fransî cudatir e, ji ber ku muxatabê pirtûkê ev car xwendevanên Kurd in. Hin beş jê hatine derxistin û hin beş jî ji nû ve li serê hatine zêdekirin. Şehab Valî di vê xebatê de Kurdên Yarsan bîrûbaweriyekî nepenî a Kurdistanê bi me dide naskirin. Dîrok, bawerî û mîtolojiya wan analîz dike. Pirtûk ji 464 ropelan pêk tê. Çapa yekem di sala 2018 de ji aliyê Weşanxaneya Avestayê ve hate çapkirin.